Evar baş temaşavanên hêja em di bernameyek nû cardinê bihevran e. Wek ku hûn dizanin eva ev bernama şeşa ye em li ser dîroka edebiyata Kurdî ku rêzdar Xwedê wî bi rehm û kerema xwe şake Marûf Xeznedar nivîsandibû û kek Ziya Ewcî jî hanîbû ser kurmancî em wî li wê mijarê ev bernama me şeşa ye heft cild bûn me di şeş bernama da nasandina wan cildên ku li serê hatiye nivîsandin em ê îro bi dawî bînin û me min û kek Ziya me bi hevra bazariya xwe jî kir em dikevin betlanê bernama me dîroka edebiyata Kurdî ji xwe diqede bi kek Ziya re em ê payîzê cardinê dest bi bernameya bikin ka em ê wê wextê çi bînin îndî wek çîroka Mîrze Mihemed ostane car car raverûnê weke her car Xwedê yeke derge hezar em ê bi wî awayî bikin belê kek Ziya tu bi xêratî sersera ser çavara hatî Gelek spas dikim. hêvîdarim ku tendurustiya te baş e Ne baş e, gelek spas. de baş e gelek baş e mala Xwedê ava û te got te ji min re beriya bernamê te got ez têm wanê Elê ola hefta bî inşallah. weka ku tu bêyî serhedê nikarî îdare bikî Elê ola. newsa Belê. belê temaşevanên hêja di vê bernameya îşev de em ê her du cildên dawî ê dîroka edebiyata Kurdî cildê şeşa û yê hefta em ê bi we bidin nasandin ev cildê şeşa ye avaye û ev jî cildê hefta ye ev jî vaye her yekê ji wan a bisekine cildê şeşa 439 rûpele cildê hefta ez wî jî binêrim ew jî 463 rûpele her du jî di navbeyna salê 1945 û 1975 da ew dike ji xwe weka ku rêzdar Marûf Xeznedar jî wek A û B wan her du cilda bi wî awayî bi nav kiriye yanî wek yek beşek yek demek aynî dem lê kiriye di beşa wê demê înca kiriye di beşa em wisa bêjin belê kek Ziya em dest pê bikin ka li cilda şeşan da tê behsa kê û çi bikî Belê. Belê gelek spas û ez silav hurmetê xwe ji bînerên hêjara û ji çarper medyaya re pêşkêş dikim û tiştekî din ez dixwazim bêjim ew yekrêziya Kurdî bi rastî ez li ser navê programê ew dikim pîrozayî li wan dikim hêvîdarim ku pêşdadir biçe İnşallah. ku temamê milletê Kurd ew yani bihêvîne û ji bo Kurdan jî gelek muhîm e pir muhîm e yani belê bi vî awayê em ê dest bernama xwe bikin hêvîdarim em îşev bikarin çend gûşe ji dîroka edebiyata Kurdî ku birêz mamoste Profesör Doktor Marûf Xeznedar pêşkêş kiriye em bi bînerên xwe hêja re parve bikin wekî kek Henîfî got ev cilda şeşan heftan mamoste ji a şeşa re gotiye a ji a hefta re jî gotiye b ji ber wê jî me xwest ku em her du cildan bi hev re di bernamekê de pêşkêş bikin bidene nasîn
و سالی ویجی 1945 1975 نویسنده ماموستا خزندار بله من شاعر می دوان حرب جلده هنک و بریا 1945 آنجی ام بیجن شعر نویسندرم و ام دوان جلدان دا ایدی راستی قناغا کدین evet dibin diroka edebiyata kurdi dibin. Yani idi قناغا که نو دست بدکه چیه او قناغا مدرنیزم دست بدکه yani idi şehrin klasik en aruze tamam dibin. Belki hene kesan cara bandına navala şehre nivisan dibin de bu ki tamamı edi şehre klasik aruze kurdi namine او یک دودیان مخابن ایدی شهرین گورانی جی ناین دیتن و سان دخیه کو اگر هنه کسان به لحچه گورانی ام بیجن شهر نویستان دو بیجی دخیه کو ده چارچوبا ام بیجن دیوانه کی دا قاسی تیرا دیوانه کی بکه شعر تنبینه جبری ماموسا خزندار جینه دیوان gerek guarin hene hem de Diyoruka Kurdistan'da da hem de coğrafya Kurdistan'da da edi bahsa çar perşketiya Kurdistan'da tekirin u mamustacı vakti despeki da bu bahsa Diyoruka Kurdistan'da ki bahsa coğrafya Kurdistan'da ki büyük şekli edi hatta pej perşke yani hem Kurdin به گوتنا ماموستا از دبیجم کردین قفقازیایی yani dibêjin Kurdên Sovyeta Rusyayê eger em manjî em bêjin perçek hesê bikin dibe 5 perçe û şa mamosta jî bûyî awayê ew kiriye yani wextê behsa coğrafya Kurdistanê wextê behsa Dîroka Kurdistanê wextê behsa Dîroka Edebiyata Kurdistanê yan Edebiyata Kurdistanê li kîjan beşê da û em bêjin kîjan şair li kîjan beşê hatiye dilê yan lûr şêr nivîsandiye bi vî awayê wek pêj perçe ew dike behs dike ji ber wê me xwest em vê agadarî bi bînerên xwe yê hêjara parve bikin. Rêca bi vî awayê dewra taze em bêjin ku şeirên klasîk yên erûzê temam dibe êdî di edebiyata Kurdî da hemû coreyên edebiyatê dest pê dikin. Ji êdî pexşan derdikeve yani nesir derdikeve. û ji wê ji romanê bigire û heta şanûyê ji şanûyê bigire heya destanan ji destanê bigire heya em bêjin hemû coreyên edebiyatê û em êdî bi Kurdî û di dîroka edebiyata Kurdî de em dibînin yani hemî cora û ev jî bêguman ew e yani vê serbilindiyeke mezin e ku em yani yan şairên me yan nivîskarên me yan wek millet em eger me direngî jî dest pê kiribe lê em ji tu milletê ji tu kesê baş ve nemane di hemî warê de wextê wekî ku min got ji roman çîrok û şanû û êdin bigire hemû warê de û berhem dane û ev bêguman evekî yani serbildiyekî mezin e gerek em pê şanazî bikin û em nebêjin ku em ji tu milletekî ji tu em bêjin evek em bêjin baş ve mayne me direng jî dest pê kiribe lê me kiriye yani. Mesela şanûgerî û li nav Kurdê Qafqasê de gerek pêş veçûye
roman nivîsî jî em bêjin bi Erebê Şemû Şiwanî Kurd dest pê kiriye pişta li Başûrê Kurdistanê bi romana Jana Gel a İbrahim Ehmed ku ew ê dîrokî ne pîya wê dest pêkirine hatine heya roja me dewam dikiye. Wêca xaleke din a giring ku di destpêka salê sala bîstan da yani destpêka em bêjin em bi 1920 şûve êdî em hemû şêrên şairên me da hemû helbetên şairên me da milletperwerî letevperwerî heye. Yani hemû şairan yani em bêjin divan du cildan da nêzî heftê heştê şair hene ku em îşev nikarin divê bernameyê de nikarin behsa teva bikin û hemû şairên me ku divî divan hed û cilda da cihgirtine hemû jî heyecan e û lê ji ber wextê nemimkün e ku em behsa hinekan bikin em me hinekan Belê temaşevan êja ji ber ku gelek zêde ne yanî nêzê sed bawerkim dora sed helbestvan hene di her du cildan da jar wê kek ziyad nava wan da hineka li gora xwe niqandiye û wana bi we bi hema wisa bi kurtasî wê behsa wan bike bi we bide nasandin. Belê. Belê yani herî giring êdî bi temamê şêrên şairan da miheqeq ew hene yani şêrên netewperwerî milletperwerî hene ev jî bêguman xaleke gelek giring e û piştî wê ewa herî mühim jî rengdana em bêjin boyerên efsaneyî yani em bêjin mesela Kela Dimdimê yani boyereke gelek giring e dîroka Kurdî da yani netirê dîroka edebiyatê da dîroka milletê Kurd da pergirî dîroka milletê Kurd da yekî gelek giring de ew berxwedan ew em bêjin serî netewandin ew em yani tiştekî pir hêja ye tiştê ku milleta dike millet belê efsane û van bûyerên dîrokî ê bi vî rengî ne wexta ku qehremanî têda heye însan wexta ku li wana guhdarî dikin ya wana dixwînin vê canê wana dibe şûjin yani bûya wayî dibe rast e belê û tabii em nikarin behsa teva bikî yek jî em bêjin 12 swarên Merîwanê ne ev jî boyereke gelek giring e 12 swar li hemberê 12,000 ewan farisan ew şer dikin û bi ser dikevin û li Rojhilatê Kurdistanê Başûrê Kurdistanê li ser vê mijarê destan hatine nivîsandin ew qehremanî em bêjin wek em bêjin destan hatine hûnandin ev jî em bêjin êdî di edebiyata Kurdî da û em bêjin cihê xwe digirin û ew jî bêguman ew e yani mesela netewehezî û millethezî jûrtê yani ev hez jûrtê yani ev xalekî gelek mîme ev wisa ê dudiyan mamosta xeznedar me di bernama bûrî da gotibû ku tarîf yani nasnameya edebiyata Kurdî tarîf kiriye yani gotiye çi gotbî nasnameya edebiyata Kurdî ziman e yani ziman tu bi kîjê zimanê çi binivîsî tu em jî xizmeta vî zimanê dikî îca li vir tarîfa dîroka edebiyatê dike ez dixwazim vê jî bi beriya ku ez derbasê ew ê bibim yani mijara esî min vê jî bi bînerên hêjara parve bikim dibe edebiyat dîroka edebiyatê yani dîroka edebiyata her netewekî eyneya yan jî neynika bîr û bawerî îdeolojî nêrîn û xeyala hemû ferdekî wî netewê ye ev tarîfa em bêjin dîroka edebiyatê ye yani pênasaya dîroka edebiyatê çi ye
yani Ciroka edebiyata her neteweye ki neynika bir û bawerî, îdeolojî, nêrîn û xeyala hemû ferdekî wî neteweyî ye. Ev yani ev tespîtê han, ev pênaseyê han bi rastî pir giring in. Piştre tê behsa çar perçeyên Kurdistanê dike. Yani bi awayekî em bêjin behsa coğrafî, behsa siyasî, behsa tarîxa wan wî demê û bi rastî ev xalekî gelek giring e. Yani wextê ku mirov beriya derbasê nav mijarê bixwe bibe, yani tabloyekî wisa ji mirov re çêdike ku mirov xwe têda bibîne. Yani filan perçe rewşa siyasî, rewşa dîrokî wiha ye. Yani ew xeleke gelek me diwa di cilda şeşan da mamoste gerek firehî behsa wê mijarê kiriye. û piştî wî piştî şerê cîhanê duyem êdî em bêjin romantîzm de edebiyata Kurdî de dest pê dike. Hani romantîzm bê rêbaza em bêjin rêbaza romantîzmê bi naverok di edebiyata Kurdî de piştî şerê cîhanê duyem dibin tesîra romantîzma Avrupayê de derketiye dibêje. Belê. Eca bi girêdayê romantîzmê, eca ew ê wî ew dike behsa çend kesê ku em bêjin pêşengê vê cûra edebiyatê ku dike navê wan ew kiriye. Yek Nûrî Şêx Salih e, êdin Goran e, Goran ku em bêjin pêşengê destpêka qonaxekî tê hesêbkirin. Reşîd Necîb e, Pîremêrd e, Bêkes e, Bêkes yani bavê Şêrkû û Selam e, Dildar e, Dildar em zanin ku nivîskarê em bêjin Suruda Millî Êraqî Netewî. belê. Ev çend navin ku em bêjin taybetî li başûrê Kurdistanê û Rojhilatê jî ku pêşengiya em bêjin romantîzma Kurdî ku ew kirine. Piştî wî realîzm jî ew jî eynî wextê ew ê de dest pê kiriye û îja pexşana hunerî dest pê kiriye. Pexşan yani êdî bi nesir nivîsandin dest pê kiriye. Çünkü heya wî çaxê tiştê ku heyî em bêjin bi şêr bûne û hinek kes bêguman destpêka em bêjin destpêka pexşanê nesrê bi Mele Mehmûdê Bazî din dest pê kirin. Li vê dawiyê hinek belge, hinek nivîs bi dest ketine. Piranî ew eqîdeyên îmanê ku hatine nivîsandin ew beriya Seydayê Mele Mehmûdê Bazî hatine nivîsandin. Bêguman kesên pisporê vî mijarê di vî xusûsiyê de lêkolînê wan hene û yek ku mirov bixwazin mirov dikare peyda bike. Îca me behsa efsane û behsa Newrûzê, şenrûgerî, drama, şêrên dramayê falan hemû kirin. Îca bûya wê beşek vekiliye dibe edebiyata Kurd li Sovyeta Rusyayê Belê. û behs kir ku û em ê ew bikin. Em ê îca wan li gora em bêjin hatina denê a şairan ew kiriye yan nivîskaran ji bo ku rêz kiriye piçê belavin yani di cilda yekî de jî gerçî beşek hebû li ser Kurdên Sovyetê. Li vir jî êdî lû gora em bêjin tarîxa ku hatine dinê wextê ku rêz kiriye gelek nivîskarên li wir jî em bêjin li ber wan tarîxan dikevin di van her du cildan da behsa wan hatine kirin. Em ê behsa çend kes ji wan bikin di bername îşevda. Eca piştî wî dest bi ew ê dike, dest bi nasîna şairan dike. Cilda şeşan da şairê yekem ku em bêjin em ê behs bikin îşev Şêx Mehmûd e. Em zanin ku Şêx Mehmûdê Hefîd û nir hewce ku em ew bikin. Kurê Şêx Saîd e û babî wî 1910 da
جالی اتحاد ترقی شوبه اتحاد ترقی موسیله و هاتیه شهید کرن او جی کره شیخ احمده شیخ احمدی کره شیخ معروف نودهیه سروک طریقت قادری نه و دخلی کو قاسی دیوانک شهر شیخ محمود هنه ولی سیدا جهدایوی شیخ محمود جی 1884 انداغات کردنه 1905 انداجی چوار رحمته شاعر دنیام کو امیر لفر بحث بکن رحمی هکاری yani Abdurrahim Rahmi Hakkari او جباکور کردستانیه 1884 da hatiye li baş qaleye de hatiye dene و 1908 da jî kuça daviye kiriye و piştî müddetek xwendinê li baş qaleyê diçe İstanbulê bejdarê hemû xebatên wî çaxê ê piştî 1908 û ji alî Kurdan ve nehewce em behsa teva bikin bejdar bûye min dîwana wî ew kiriye amade kir 8 sal berê niha hat çapkirin û birastî ew e şeirê wî gelek hêjan e û mamosta Abdurrahim Rahmiyê Hekkarî û wextê şerê cîhanê piştî wî çaxê ew alîkariya Osmaniyan kiriye li hemberî Rûsan ew Mele Saîdê Kurdî bi hevra wek birîndar kevne destê Rûsan wî ew dibene ew dibene bendîxaneke Volgayê li wir ew dibe û pişta ew dikin yani pişta ew derkevin baz didin yani hani firar dikin wê têne Kurdistanê lê mixabin piştî 1925 piştî şikestina hereketê Şeyh Saîd Efendî ew deng jê nayê êdî wek milê dînî li barê ew dibe û em bêjin kovarê dînî rojnameyê dînî dertêxin teşkîlatê navnetewî ê dînî de kar dike piştî hereketê Şeyh Saîd Efendî ewekî yani şeirê millî yan xebedeke millî em jê nabînin mixabin belê şairekî din ku em ê tiştekî din jî bêjim yani piştî Abdurrahim Rahmî Hekkarî mixabin yani piştî 1925 ku İttihat em bêjin İttihat Terakî ku tê iqtidarê bi serket em bêjin û heya yani 20-25 salan li Bakurê Kurdistanê em bêjin ew qabil bûn ew wêran bûn wisa ew qetleam ew jenosîd wisan dike ku deng jê dernakeve yani em tu kesê ku ew bikin ku em bêjin nivîsek nivîsan dibe şeirek nivîsan dibe li Bakurê Kurdistanê nayê dîtin ê ku ji Bakurê Kurdistanê ne ê ku çûne Rojavayê Kurdistanê ê wek Seydayê Cegerxwîn ê wek Qedrîcan ê wek Seydayê Osman Sebrî ewan nivîsandine lê ê ku li hundirê welat em mixabin di wan 20-25 salan da heya zêdetir jî Keko meriv nikare behsa ew kê bike ku nivîsandiye Elî Şêrbek belê ew tabî hinek tiş nivîsandiye yani belê li Tirkî nivîsandiye belê li Tirkî nivîsandiye Nizanim êdî bi Kurdî jî nivîsandiye ne nivîsandiye nizanim qatiya zanim şairên wê Tirkiye ne belê û ji ber wê nizanim yani mer nikare wê yek bike belkî hebin jî hene belkî medresan da kes derketibin yani em lêkolînê fireh pê kirin ihtimala belkî bên dîtin yani jî em bêjin nivîsandine ew bûne yani îmha bûne û hatine şewtandin yani tiştek me qaçî diye yani ciyê lêkolînê ku em bêjin
kesin bir mücadele konu bikin karım دیروکا مل خور و جیده کلینه که yani mukabil yani o sana hem se perçedin hem bejin Kafkasya taybeti hem bejin edebiyat geç bu ya gelin geç bu yani Evet. mukabil bakur tiştekna editin beli pişivi Ahmet Nalbent cilda şaşanda mi bihazkin hazar haysit not yek hat kedine hazar nasıl şesyanda şuva rahmeti Şeyde Nalbent gerek berhemdane و خلق بامر ره و شحال جلد ديواني هنا جلدك مشهور هيك وسر شعرين بكرينه ديون خطوطي da بنابو دنگه peşmerge şoraşa İluniye hani peşmerge ki hecaya şoraşa İluniye و piştra problemini psikolojik çedibin muhabin ew dike yani intihar dike yani heta nasıl şesisyan da intihar dike lê berhemê gelek hejar li pişt xwe hiştine yan rahmet dêce yarat xadin belê şairekî din a cilda şeşan Mamoste Tevfîk Wehbî او جی 1809 دیان ده هاتیه دنی 1984 da شوال احمدی او جی کره معروف کره محمد و امزانن کو زمان ناسه کیمه هجایه ماموسا توفیق وهبی خبات وینه گلک هجا هنه لسر زمان و فرهنگ ویجی هیا و لسر لسر یکیتی از زمان کردی و خبات دوی هنه و روشن بیره کی کرد گرک هیجا قدر سیانت براسی و بله ام ابقاد به اساس سیدا بکن بسم پشتیوی اسیریتی عبدالقادر کره سید حسین افندی کرکوکیه از قادم بشک وها هناك مليون تاريخي يجبو كهيا او جي 1895 تيدني 1900 دا شرحمتي ماموستا اسيري من ديواناوي هم سورانياوي ترانسبيتكية هم جي كورمانجياوي 8 سال بلين هذا الكات از خازم جبوكو ملكي يوي ديروكي هيا لبر چند گوتن زيادة لسر ماموستا اسیری نازنا ببینه شعریه او جی و گلک روشنبیرین کرد ایمی وقتی دشه استانبول وقتی دشه استانبول او خبات استانبول کد بینه و پر او دبی yani پر بن تاثیر داد بینه و د پیش کتنا او خدا بحث کرد به وقتی از چوم استانبول او حسام ملی و بمرة زيادة تنبو شعر من حمول السر أبين يبين السر أو يبين بشتيكو قال شو مالور من روش ديت ومن أو ديت ومن أو شعر خوي حياوي شاخن نبيستان دبون حمو أو كرن حمو شاوطان من نو ومدس بأوي كرن نو ومدس بنبيستان دنيكر بشتي tabi vedgara Mamosta esiri yani Abdülkadir yek nivîskarê hawarê بله Vakti mir celadet pek Suriye Şamê hawarê dertexi ew bi awakî berdewamî ji hawarê ra şeir dinivîse Vece ez rastê ewa dîwana wî jî bûya awayê bûya rêra min ew kir wextê ku ez li ser şerefnamê dixebitîma Mir Celadet bek em bêjin Süreyya bek Alîkariya Mehmed Alî Ewnî bek kiribûn îca şeirek li ba Mir Celadet bek heye ku di hawarê de weşandiye ji Mehmed Alî Ewnî navê şeirê ew Sinûr e yani Sinûrê Kurdistanê di şeirê de ew kiriye yani em bêjin Daniye Berçava Belê yani hemû coğrafya Kurdistanê ji başûr heya bakur ji rojava heta rojhilat em bêjin duyê şeirê de şeirê ku Sinûr da
وەک سرۆری کوردستانی کێشەیە گەلێک خۆشە جەلادەت بەکتێ محەممەد علی عونی بەگرا دوێژێ ئەم گەلەکە vê kêmasî eger di serê şerefnameyê de nebêjî di daviya wî de geleke em vî şêrê ew bikin biweşînin. Îja tabii ew abûnê hawarê ye jî û heya hezar nasib heya hejmara bîstiyan ez bawerim eger şaş nebin ya bîstçaran ji ber ku li Iraqê qedexe dikin ku hawar bikeve Iraqê xwe piştî wî jî êdî bi du alfabeyan nayê weşandin hawar. Yani bu alfabe Latînî tinê tê weşandin. Ez bawerim belkî tesîra wê qedexeyê heye ji ber ku belkî nivîs êdî ew nayên ji başûr. Tabii wextê ez bêjim ji başûr rojilat jî yani em bêjin gelek kes hene li rojilat jî li başûr jî ku abûneyê hawarê ne hawar ji wan re tê bi awayekî periyodîk û awayekî em bêjin nedemî ji hawarê re nivîs dinivîsin. Îca Celadet Bey ji bo ku Abdülkadir nivîsandiye ji we ka ev şeir ê Hacî Qadir e. Zanî? Îca li wir dibe Hacî Qadir, ev şêr Hacî Qadir e. Piştî hejmara din wextê diçe dikeve destê esîrî û ji Celadet Bêra nameyek dişêne dibe ez benî mîrê min dibe. Dibe ez ne ev şêr neye Hacî Qadir e. Yê Abdülkadirê Kerkûkî ye. Ez Abdülkadirê Kerkûkî me. Ev şêr a min e neye Hacî Qadir e. Piştî wî Mîr Celadet Bek tekzîb dike jê re name dişêne û ezrê wek ku ezrê xwe bixwazin dibe ku me em bêjin şaşiye kiriye em vê şaşiyê tekzîb ew e tekzîb ezr û xwestine berê û dibe ku me şaşî kiriye ev me gotiye ku ev şêr a Hacî Qadir e lê ev na Hacî Qadir e ev yê Abdülkadir e lê Abdülkadirê Kerkûkî ye. Yani bi vî awayê serpêhatiyeke em bêjin esîrî jî me xwest ku em bînerên xwe hêjara parve bikin. Piştî wê cilda şeşan da Kamuran Bedirxan tê Kamuran Bek. Kamuran Bek 1895 de hatiye dinê 1907 nehanda jî kuşa daviyê kiriye. Em zanin ku kurê Emin Ali Bedirxan e û nehewce ku em dirêj servîse kirin. Dixuye ku qasê em bêjin dîwanek şêrê Mîr Kamuran Bedirxan Begê hebûne ji ber wê Seydayê Marûf Xezerdar li vir Cîdayê. Îca şairekî din Erebê Şemû e û li Kurdên em bêjin Qafqazçayê ku em bêjin 1895 de hatiye dinê 1978 de çûye rehmetê û Erebê Şemû rastî ew e hem siyasetmedar e û hem romannivîs e romana wî Şivanê Kurd berê Şivanê Kurd ew em bêjin wek romana yekem em bêjin tê hesêbkirin gelek sal jî di evê de maye di em bêjin sürgûnê de Sibîyeyê falan wan de re maye û ew ji malbateke şêxên Êzdiyan e jî yani ji malbateke şêxê Êzdiyan e jî û yani em hezar rehmê lê dixwazin rewşebîrekî hêja bi qedir siyanet û gelek berhemên hêja xebatê wînî hêja hene. Piştî wî em ê hinek keng gotin li ser Mamoste Refî Hilmî bêjin ew jî 1998 de hatiye dinê 1960 de wefat kiriye. Refî Hilmî ew jî rewşebîrekî hêja gelek sal em bêjin rewşebîrekî gelek hêja ye û seroktiya Partiya Hêvayê jî kiriye û wek şêwirmendê Şêx Mehmûd jî bûye. Em bêjin ew name nivîsên ku ji Şêx Mehmûd re hatine bi Fransîziyan İngilîzî ku em bêjin caba bersivan hatiye dayîn. Ji aliyê Mamoste Refî Hilmî ve hatine nivîsandin
و لسر دیروکا ادبیاتا کردی و لسر ادبیاتا کردی خبات گلک جاهنه و وقت تمدیدکار شیخ محمود 1920 به هيئة كبيرة دشا أنقرة جي يقولك بحكومة أنقرة راوبكا لسرنا الشيخ محمود ويعني بيراني نوي هنا من fazla 20 سال بلينها وان بيرانينان بنابي ياداشت يعني بيرانين من kurmancı çekiliyor. Burası her Kürt gerek ama وان بيرانينان بخونه خبرتك gerek hecaya yani beni büyü havayı mamusta Rafi Hilmi Medanası. Seyda Cegerfün em büyüdüğü çüpeycin yani Hazar Nasıl Siyada Hatiyedini Hazar Nasıl Haçte Çağranda ve rahmeti vakti cenaze üyhat ez kamışı bun ez bavarım 1 milyon insan hebu ku bejdar bun yani derecaya korteja kesin ku hat buna peşvazi bir çendin bir dahan kilometre bu. Ne em bejin 1-2 kilometre bir dahan kilometre korteja bu. Seyda navi Şeyh Musa Kore Hasan Kore Hasan Kore Muhammed'e Kore Muhammed'e Kore Mahmud Gundi Hasari Hatiyadine ve Mahmud Tavzan'ın Seyda 100,000 rahim lebi diser vejandına bira mey neteveyi و kedavi gerek zedeye yani liser nüfşemin taybeti yani ev 20-25 sali Kurdistan'ı embeci veyrani katliam janotuyda kuhat kirin liser ku nekarin embecin rah u embecin rahe kuditiye o bikin bakarinin seyda derket rahe avda و بشعر خو آفدا جنو و وجی و امکا وی لسر ما توان هیا و ام گله که تو وقت جبیر نکن و از گهشتمی مدرسه کردی دا فقین کو ام بیجن ولاد پاریس حیات حال سیسمیجی کو مدرسه هبون شعری دخواندن شعری دخواندن جبر و ama peki belki divana yekem diyem tamam jiber bun. Tesire ki on a gelek mazın hem Rojavay Kurdistan'ı hem Rojlat hamu Kurdistan'ı hem ne bejin ama Bakurt'ını tesire şehri Seyda Cigerxun de vejandına bir bavadi u hisa Kurditiye da gerek mazına hazar rahmet ادارات خاطر آمین آمین بله جلد ششا دا گوران هیا گوران ککو ام کرد بگیرین چونکی وای 40 دقیقه نقدیا بله ام چخوام ما کرد وکیلیه او جی حضا گوران وک لباشور شعر دستبکا مدرنیزمی کو ته حساب کرن کسی کی چپرو بیه معنی چپ بیه و gerek برهمونی هجانه و بله من جلدا می ششان اول هم در بعد جلدا هفتان بن جلدا هفتان شاعر دستپیکی حتی بحث کردم ما مصطفی عثمان صبریه بله عثمان صبری 1950 da hatiyedini 1980 نوتسيان داجي شو رحمتي ما مصطفى اويا لبندي نارنجيه يعني جي اويا ساعتها هي وأوجي بشتك قدامك حبسي داد مني دشا روج آواي كردستاني الور بزدبل والور جي براسي خبطة يعني جلك جاية جلك لا بارتيا اري خباتك سياسي بيرباك راست حتى سرقون كرن حتى حبس كرن لتو وقتي ونكري يعني ويمارا بون نسيب جيك وصار حضر نحصل حشي دا ام الشامي بوك وببينن وحضر رحمت قرى سيدا بي شعر كدن حاججين ديجي دي اويا بين كردين قامقاسي حضر نحصل حشتا دا هاتي دلي حضر نحصل نوضان دا شوى رحمتي اوجي براسي جي
Yemen çaya eviye navçaya Qarsiye û em zanim ku piştê çarê cîhanê yekî ew bû yani sınûr hatin guhartin ew jî derbasê bakurtir bûn yani êdî ber bijêr ve nehatin û gelek rojevbêrekî hêja û xebatî wî gelek hêja hene û piştî wî Qedrîcan e Qedrîcan jî em zanin 1911 da hatiye dinê 1972 da çûye rehmetê Kurê Abdulkadirê Kurê Mihemedê Azîzcan e û ji Dêrikê ye Dêrika me Dêrika çûye mazî Dêrika çûye mazî û şehrên millî pir hêjan e û xebatê wî gelek hêja hene û em ji Seydayê Qedrîcan re jî rehmetê dixwazin. Êdin Hesel Qizilciye 1914 da hatiye dinê 1984 da çûye rehmetê Kurê Mele Eliye xelkê Bokanê ye li Rojhilatê Kurdistanê ye. Hesen Qizilcî ew e yani emeka wî li ser gelek şairên ku li Rojhilatê Kurdistanê derketine emeka wî li ser wan heye û tev jî di bin tesîra wî damane û alimekî hêja, şairekî hêja, rewşenbîrekî hêjayê Kurd e ji Rojhilatê Kurdistanê Bokan. Yekê din em bir behsî İbrahim Ehmed e ew jî 1914 da hatiye dinê 2000 da çûye rehmetê û İbrahim Ehmed jî em zanin ku em bêjin kesekî siyasetmedar e û romana wî Ajana Gel romaneke tarîxî ye dîrokî ye min ewî jî 15-20 belên ha wergera Dekurban jî ew jî boyera ew ê boyera 1930 ku li Silêmaniyê çêdibe ku Kurd hilbijartinan hilbijartinê Iraqê protesto dikin li wir qetîamek mezin çêdibe ev roman esas li ser wê ye lê qedexe bûye ku li Iraqê bê çapkirin wî jî wek îtihafê şoreşa Cezayirê kiriye ji bo ku em bêjin eger bê girtin bê çapkirin ew nebe yani em bêjin kes pê neîşe yekê din ku em li vir behs bikin Şêx Letîf e Şêx Letîf jî 1917 da hatiye dinê 1972 da çûye rehmetê ev kurê Şêx Mehmûd e Şêx Mehmûdê berê Şêx Mehmûdê Hefîd yani qasê têra dîwanek şehrî wî hene rewşenbêrekî gelek hêja bûye bi siyasetê jî mijûl bûye û yekê din Mamoste Hejar e û di Rojhilatê Kurdistanê 1920 da hatiye dinê 1991 da çûye rehmetê yani navê wî Ebdurehmanê Şerefkendî ye birayê Şerefkendî serokê ku hat şehîdkirin li Almanyayê birayê ye birayê berê û ev şairên millî ê Kumarê ne Kumara Kurdistanê ne Kumara Kurdistanê li Mihebatê şairên wî ê millî ne yani di xebata kültürî a ku wextê Kumara Kurdistanê li Mihebatê de têkirin ev yek endamên wan komîteyan e wan xebatanin û gelek xebatê seyda hene ferheng nivîsandiye gelek wergerî wî hêja hene û li vir dirêj em nikarin behs bikin yek din Dilzar e Dilzar 1920 da hatiye dinê Dildar piştî ku seyda vê xebatê nivîsandiye çûye rehmetê ji ber wî sala wefata wî nenivîsandiye ez Dildar baş nas dikim wextê li Şamê me hevnaz kir û hate Swêd jî li Swêd jî cîranê min bû her wext dihat mal ziyaret dikir wextê min kisêba Mamoste Celîlê Celîl destxet ketbû destê me Soranî birek Reşîd Mîran wergeran bû Soranî wî wextê destpêka salê 1984 falan bû ve ew jî li Şamê bû 1984 yani min netkarî ez destxet bixwînim ew her roj dihat û dixwend min bi latînî dinivîsand ew kelîmê ku min nezanîn nejî çûnkî ferheng jî tune bî şaxê
من جوی پرس دکر برحاصل او برهم دسایا سایا دلزار دا رحمه خودی لی به خاقی کرکوکی اندام پارتیا کمونیست عراقی بو انسان که هجاب و تمنی ویژینه 100 ساله بو ادوارم وان سال داوی چو رحمتی از حسین نظام کاکی سالی بو بله پشتیوی ماموستا همین ته هزار ناسل 21 آنده عطیدنه هزار ناسل 86 آنده چو رحمتی او جی اویه جی محاباتیه ماموستا همین شاعر ملی کمارا کردستانیه اندام جی کافی بویه yani endameki aktif kumara yanına Kürdistan'ı ku salin hazar nasıl çili da rujrati Kürdistan'ı hatta mezrandın endamı ve ovdiye mamusta hacar hemin ji tabiati hemmam hacar işte tekçuna kumara Kürdistan'ı darbazı rujava Kürdistan'ı dibe nezin se salan numara hacı ağa dimine mam hacar حتی نوکرا نخواهش که یود بنا لبنانه او تکنان بیروتی تداوی تکن و ماموستا همین جی نوکرا تشه نور بالد مینه من ماموستا همین 1970 لحظه المحابات edit و بچک او سرخاب و جاردن ام بیجن شیرتان خورتان دکیر و ام بیجن هر کسی سیانت تاوی دکیر حتی ایواره کی مالا کی ما دعوت کردن اوج مراحات ام باورا ام بیجن بونا میوان مالکی و ام هزار رحمت ما مستهمن کر یک دن ام بحث کن تیریج ما تیریج سیدای تیریج ام هزار ناسد 20 داد کردن 2000 جدا شو رحمتی لقام شاعری ای بالبلاد الشاطئ بله آره ولا yani pır şehirliğini heyecanla dedi bir vakti metni yeki din davi ava davi eci mamustan şu beji davi bevaniye cemil renjbere avcı hazar nasıl çilhaş da demek jimici küçüktüre hatiyadere hazar nasıl haştiya da temene ki gerek cuvan da şu rahmeti beli bir avayı ya hakkı havliye بوی آوای ام داوی لآ خطینن لی یک تشت باید کو از بیجم وقت من 3 دقیقه هیا من داناسینا و برهمی لستوکولمی کو ارگانیزه کتابخانه کردی کمرا نویسکار کردی کو چه بوم من گوتو کو اتی داویا اویدا ام بیجن جفینه دا خوازیه کی من هیا خوازن رخنه حساب بکن خوازی از خوازی دبیجم خوازی ماموستا yani beriyavi ezvi bejim de hamu xabattan da de hamu avan da mükemmeliyet tünün ne kemasi hatta şaşiş karın hebben le ez khwaziyek ew bixwejî basa kemaniye xwe dike tabii ew bixwejî dike bele ez khwaziyek ew dikim bejim khwazî ev sê mijarê han divê dîroka edebiyatê de hebiya yek ez gelek jiyan lê rasatime ku 10-15 şairên jin ên yarsanî hebûne yarsanî Qedrî Xoca bixwe jî rehmetî ji min re kir min carek jê pirsî min got te nameya xwe ya doktorayê serçî şêkiriye got derdê min taze neke ya min got çima xêr گو مثل چکی چکری از هزار آیه خواه پشما بیمه گو چه گو من سر شاعر جن عربی بگه اسلامیت نامه خواه چکریه اما گو مالا تناوا ولا اویجی گو مالا من ناوا یجا بحث کر گو از دور دا راسی اوی حاتمه 10-15 اویجی عینی تشت گود 10-15 شاعر جن این یارسانی استاد دخیه کو چافکانین غیر اسلامی کو او کریه راستیوان هاتیه من از خواهی دراسات مچنجیان خوازی ماموستا ناوی وان جنان تنه بنویسان بیا بکتی اوی ایدن خوازی ناوی مستوره کردستانی بحثا مستوره yani مستوره کردستانی دوی ادبیاتی دا دیروکا ادبیات جمعی یکی دیجی خوازی
Mele Mahmudê Bazidî jî divê dîroka Rast, edebiyê bravo. da cihêgirtiya bi rastî hêja bûn. Êzin li Bakur kend ew hene û wisa dixuye ku em bêjin haya mamosteyê tune biye yek Şêxê Çinarê gelek şeirê wan ew hene. Şeyh Abdurrahman Aktepe. Berê Axtepeyê em bêjin pir şeirê wan hene hatine çapkirin wisa dixuye Aynen, ku rast. haya haca Sêdacê Çinê biye. Piştî din yekê dî jî em ê ew bikin xilas bikin. Awikê bêdarî heye, bêdar gundeke navbera Şaxa Wanê û Xezxêra yanî Perwarî Sêrtê û daye Miksê yanî. Navbera Evet. her sê qezan daye gundeke jê re dibêjin bêdar. Awik xelkê wî gundê ye di rojekî de du kurê wî bi hev re dimirin. Ew jî dest bi şêrnivîsandinê dike. û anha ez biraderek nas dikim ku li ser wî xebata wî heye ê şeirê wî peyda kirine û di demekê nêzik de hêviye ku qasê têra ku dîwanekî bike tê şeirê wî em bêjin peyda bike. Bi vî avayê ez gelek spasê we dikim kek Henîfî spasê te spasê Çarper Medyayê spasê Em jî spas ê xebatgerên Çarper Medyayê û êdî em wekte ku em çene betlaneyê tehtîlê Bele. û heya payîzê bi hêviya em bi bernameyên nû re bi tiştê balkêş re derkevin pêşberê bînerên xwe hêja. Gelek spas dikim. Ez jî spas dikim belê temaşevanên hêja lêviya min û kek ziya bin em ê bi xêr payîzê em ê vegerin bi hinek mijar û pirtûkên nû em ê vegerin. Ez hêvî dikim ku divan pênc şeş bernameyên li ser dîroka edebiyata Kurdî da me valahiyek li gora xwe em valahiyekê tije dikin. Yanî dîrok bi tenê ne dîroka siyasî ye, dîroka edebiyatê jî heye. Ew bi awakî ku kedek mezin kek ziyada ye û vê berhemê ji zarevayê kurmancî re qezanc kiriye ez wisa bêjim. Mala wî ava ve gelek spas keko. Ez jî Mala spas te ava berê temaşevanên hêja ji ber ku piştî me bernameyek nû dest pê dike hefteqe şûn da em ji wan re hinkî ji hevalên xwe teknîkê re jî wext bihêlin em ê li virê dawî li bernama xwe bimînin di xêr û xweşiyê da lê em ê ez ê rûpelekî ji dîrokê di vê betlanê de jî me hê carna bernamekî di bername ez ê çêkim li ser hin beşên dîrokê bira heya bîneran jê heve. Gelek spas ji bo ku we hetanî vegal me gudarî kir bimînin di xêr û xweşiyê da şev baş.